کامپا هوله لپارێزگا حەسەکێ ڕۆژاوای کوردستانê. Hêzên asayîşa girêdayê Rêveberiya Xweser roja înê operasyoneke ewlehiyê pêk anîn. Armanca wan ev bû ku şaneyên razayiyên Daişê di Kampa Holê de hilweşînin. Gahî ji me re hatin me xwest em hemilê xwe nûkin ji ber meselê kuştinê we re vandinê carekî din jî di mixeyem de hate dubare kirin. Em bêjin saetê me destpêkê sibihê hinek ehdafê me hebûn li dervî mixeyem me temşî te kir û me gelek ehdaf jî girtin roja me yekê me di dimnê mixeyemê Holê de wê hemilê me berdewam bê. Li gora sayîşa Rêveberiya Xweser, şaneyên razayiyên Daişê ji hundur û derveyê kampê hewl didin alûziyan derxînin. Çekan dişînin nav kampê û alîkariya xelkê dikin da ku ji kampê birevin. Di operasyonê de hejmareke kes hatine desteserkirin ku guman heye endamên rêkxistina Daişê bin. Her wiha hêzên asayîşê destanîne ser hinek çek û amûrên peywendiyê. سرê sibihê îro me Kampa Holê dorpêç kir. Bi taybetî beşê Elfayz ku cihê jinên Daişê ye. Armanca vê operasyonê şopandina şaneyên razayî yên Daişê bû ku di nav û derdora kampê de ne. Zêdeyî 40,000 kesan li Kampa Holê hene ku piraniya wan jin û zarokin û malbatên çekdarên berê yên rêkxistina Daişê ne. Nêzîkî 16,000 ji nişteciyên kampê Sûrî ne. Nêzîkî 15,000 jî Iraqî ne û yên din jî xelkê welatên din in.